Perwîn Yûsif endama Meclisa Giştî a Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD. Ji xwe em hemû jî dizanin demeke dirêj e ku li Bakur Rojhilatê Sûrî şoreşekî mezin hatiye lidarxistin. Ew şoreş jî pêşengtiya jin e. Dema ku em îro şoreşa jin, destkeftiyê jin li dişopînin em dizanin ew destkeftî jî ji felsefeyekî rast hatiye. Ew felsefe jî bingeha xwe, esasê xwe ji felsefeya jin, jiyan, azadî ya ku îro bûye felsefeyek ji cîhanê hemû hatiye belavkirin. Ji bo wê jî em dikarin bi taybet îro kongirê me yê wek Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD kongirê xwe yê sêyemîn em li dar dixin. Bi vê sloganê, bi vê şîarê ku jin, jiyan, azadî misogeriya avakirina civakekî demokratîk e, civakekî exlaqî, civakekî siyasî ye. Bi van têgîna, bi van felsefeya, bi vê rastî û va heqîqeta me şoreşa xwe meşandiye. Îro xwedîderketina vê şoreşê, mezinbûna vê şoreşê bi pêşengtiya jina azad bi vê felsefê mezin dibe, bi vê felsefê tê avakirin. Ji bo wê jî dema ku em di civaka xwe dinerin, îro civaka me bi pêşengtiya jina azad karîbû ku îro civakekî birêxistinkirî bê, karîbû ku civakekî pirsgirêkê xwe bi xwe çareser bike, karîbû bi pêşengtiya jinê malbatekî demokratîk bide avakirin, pêşengtiya jina azad bikaribe siyasetekî demokratîk bide avakirin. Exlaq û nirxên civakê biparêzê ji bo ku bikaribine civakekî mayînde bimînê bi vê felsefeye ji xwe şoreşa me berdewam e, ji xwe ev kongir jî bi nîqaş û bi xwedîderketina vê felsefeyê îro ev felsefe li Hindistanê hatiye belavkirin, îro ev felsefe li cîhanê li her çar parçeyên cîhanê hatiye belavkirin, her kesek dixwazê lîkolîn bike. Rastî û heqîqeta vê felsefeyê li çi ye? Em jî wê dibêjin. Rastî û heqîqeta wê bi fikr û ramanê Rêbertiya me ye, Rêber Apo ku ev felsefe wek diyarî ji bo jinên Kurd û bi jinên Kurd re ji bo hemû jinên cîhanê bi bi felsefeyekî azad, bi rastîkî azad, bi heqîqetekî ku bi hebûna jinê, bi xweşikbûna jinê, bi bedewbûna jinê. Ji bo wê jî em dibînin jina YPJ bi keziyên xwe, bi xweşikbûna xwe, bi bedewbûna xwe şer dike. Jina siyasetmedar di PYD de, di partiyên siyasî de, Di hemû warên jiyanê de siyasetê didê meşandin. Ji bo rastî û heqîqeta gelê xwe diplomasiyê didê meşandin. Bi vê felsefeyê îro em di li Bakur Rojhilatê Sûriye, bi taybet li Rojavayê Kurdistanê pêşengtiya jinê Kurd û hemû jinên Kurd û Ereb û Suryan û Aşûr û bi hemû pêkhate îro şoreşekî azadiyê dimeşînin, pêşengtiya gelê xwe dikin. Ji ber bûne hebûn, ji bo hebûna xwe şer kirin, ji bo hebûna xwe siyaset kirin, ji bo hebûna xwe kar û xebat dane meşandin. Îro ji bo civakê heme jî îro bûne mînakek. Ji bo wê em dibêjin, dîsa em dibêjin bi vê felsefeyê wê jin azad bibe, bi vê felsefeyê civak azad bibe, bi vê felsefeyê demokratî û exlaq wê mesoger bibe. Dema ku em mijara jin digirine dest, em mijara jin wek jinên Kurd başqe, jinên Ereb başqe, jinên Hindê başqe, jinên Efxanistanê başqe jin bi bi hemû îradeya xwe, bi hemû pêkhateyê xwe, bi hemû rengê xwe yek e. Ji bo wê jî bi vê felsefê em jin in, heme rengî em dikarin yekîtiya xwe çêbikin, bi vê felsefê hevgirtina xwe çêbikin, bi vê felsefê jiyanekî aram, jiyanekî demokratîk û jiyanekî ku bi xweşikbûna jinê kuştin tê de nebe, tunekirin tê de nebe, qetilkirin tê de nebe, bi azadiya jin, hebûna jin, pêşengtiya jinê.